Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin ve cealna lil muttaqine imama. Rabbena efrag aleyna sabran ve sebit akdamena ve ansurna alel kavmil kafirin. Rabbi cealni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve teqabbel dua. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minina yevme yekumul hisab. Rabbena zalamna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Ya Rabbî te di Qur'ana Kerîm de gotiye ji min dua bixwazin ez ê cewaba we bidim. Ya Rabbî li qarşê Ka'ba te, li qarşê beyta te piştî li mêja sibihê em ji te dua dixwazin ya Rabbî tu duayê me qebûl bike. Ya Rabbî tu di dinyayê de jî qenciyê bidê me, tu di axiretê de jî qenciyê bidê me, ya Rabbî tu me ji ezabê gir muhafeze bikî. Ya Rabbî di dinyayê de jî qenciyê bide me, ya Rabbî di axiretê de jî qenciyê bidê me, ya Rabbî ji me ji ezabê gir muhafeze bike. Ya Rabbî di dinyayê de jî û di axiretê de jî qenciyê bide dê û bavê me, xweh û birayê me û di axiretê de jî qenciyê bide dê û bavê me û xweh û birayê me û wa teveka ji ezabê gir muhafeze bike. Ya Rabbî ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafeze bike. Ya Rabbî wî ezabê ku ji te pê ve nikarî rakê ya Rabbî tu ser me rakê. Ya Rabbî yê ku deyndar bê tu deynê wa eda bike. Yê nexweş bê tu şîfayê ji wa re bişîne. Ya Rabbî tu tewfîqa zarokê me bide. Ya Rabbî tu tewfîqa zarokê misilmana bide. Ya Rabbî tu misilmana quwetlî bike, ezîz bike, şereflî bike. Ya Rabbî tu beyreqa kufrê dênê, tu cemaeta kufrê bela bikê. Tu misilmana ezîz bikê, tu misilmana serfiraz bikê. Ya Rabbî ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafeze bike. Ya Rabbî qelbekî zakir em ji te dixwazin bide me. Ya Rabbî alîkariya me bike ku em xweşik zikrê te bikin. Ya Rabbî alîkariya me bike ku xweşik em şukrê te bikin. Ya Rabbî alîkariya me bike ku xweşik em ji te re îbadet bikin. Ya Rabbî ilmekî menfeetî bike nesîbê me. Qelbekî xaşiq bike nesîbê me. Zimanekî zakir bike nesîbê me. Duana mustecab bike nesîbê me. Çavna goş tirsa te hêştir ji wa werin bike nesîbê me. Ya Rabbî em hifza xwe dikin ji ilmê bê menfîet. Ya Rabbî em hifza xwe dikin ji nefsa ku têrxwarin jê re nebê. Ya Rabbî em hifza xwe dikin ji duayê ku newne qebûlkirin. Ya Rabbî em hifza xwe dikin ji qelbê ku tirsa te tê de tune bê. Ya Rabbî çiqa qenciya ku Pêxember aleyhîsselatu weselam ji te xwestî em jî wê ji te dixwazin tu bidê me. Ya Rabbî çiqa tiştê Pêxember aleyhîsselatu weselam hifza xwe pê ji te kiriya, hifza xwe ji wan nebaşiya kiriye bi te, em jî hifza xwe ji wan nebaşiya dikin tu me muhafeze bike. Ya Rabbî tu emelekî salih bike nesîbê me. Ya Rabbî duana meqbûl bike nesîbê me. Ya Rabbî emelekî paqijî ku tu pê razî bibê ji me tu bikê nesîbê me. Ya Rabbî çiqa misilmanê ku hêviya dua ji me kirine, gotine ji me re dua bikin. Ya Rabbî tu dîn û dinya wa xweş bikê. Tu di dinyayê de jî qencê bidê wa, di axiretê de jî qencê bidê wa û wa ji ezabê gir muhafeze bikê. Zarokê wa salih bikê. Sihet û selametiyê bidê wa û eqrebayê wa û zarokê wa û kufletê wa. Ya Rabbî tu sihet û selametiyê bidê dê bavê me. Tu umrekî dirêj bidê dê bavê me. Ya Rabbî tu sihet û selametiyê bide xwe û birayê me. Tu umrekî dirêj bide xwe û birayê me. Ya Rabbî tu sihet û selametiyê bide zarokê me. Umrekî dirêj î sihetlî bike nesîbê we. Tewfîqa zarokê me û kufletê me bidê. Sihet û selametiyê bidê me û kufletê me û zarokê me û dê bavê me û xwe û birayê me. û eqrebayê me. Ya Rabbî yê ku deyndar e tu sehlayiyê ser çê bikê ku deynê xwe eda bikê. Yê nexweşa ya Rabbî tu şîfa xêrê ji wa re bişênî. Ya Rabbî tu şîfa xêrê ji nexweşê ma û eqrebayê ma û yê temamê misilmana re tu bişênî. Ya Rabbî tu dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me, me ji ezabê germ muhafeze bikê. Ya Rabbî tu me û zuriyeta me bigerênê ji wanê ku limêj dikin û li ser limêja xwe dewam dikin. Ya Rabbî tu duayê me qebûl bikê. Ya Rabbî tu me û dêwbavê me û temamê misilmana efû bikê. Ya Rabbî em qelbekî bi tirs ji te dixwazin. Ya Rabbî em emelekî salihî ku werê qebûlkirin ji te dixwazin. Ya Rabbî tu heca me bigerênê mebrûr, se'ya me bigerênê meşkûr, duayê me bigerênê meqbûl, gunhê me bigerênê mexfûr. Ya Rabbî çiqa însanekî ku hîviya dua ji me kirî tu duayê we tu dîn û dinya we xweş bikî. Tu sihet û selametiyê bidê we. Rizqê helalî firih bikê nesîbê we. Ya Rabbî tu rizqê helalî firih bikê nesîbê me. Û dêwbavê me, xuh û birayê me, kufletê me, zarokê me, eqrebayê me. Ya Rabbî tu dîn û dinya me xweş bikê. Ya Rabbî tu ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafeze bikê. Ya Rabbî bê çawa te xulqiyeta me xweşik kiriya, tu exlaqê me jî xweşik bikê. Ya Rabbî tu dêwbavê me efû bikê. Ya Rabbî tu miriyê me efû bikê. Ya Rabbî tu qelbekî xaşe bikê nesîbê me. Zimanekî zakir bikê nesîbê me. Duana gowena qebûlkirin tu bikê nesîbê me. Ya Rabbî em hifza xwe dikin ji ilmê bê menfîet. Ya Rabbî em hifza xwe dikin ji nefsa ku têrxwarin jê re nebê. Ya Rabbî em hifza xwe dikin ji duayê ku newne qebûlkirin. Ya Rabbî bê çawa duayê Pêxember aleyhî selatû weselam te qebûl kirina, tu duayê me jî wilo qebûl bikê. Ya Rabbî gunhê me derbasbûyî te efû bikê. Umrê me yê mayî tu me ji guneha muhafeze bikê. Ya Rabbî heqê îbada ku di stû me de hebê tu kefîltiya me bikê tu heqê wa eda bikê. Ya Rabbî heqê te ku di stû me de heyî tu jê derbas bibê. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ya Rabbî tu di dinyayê de jî qenciyê bidê me û kufletê me û dêwbavê me û eqrebayê me û çiqa yekî ku hîviya dua ji me kirî û tu di axiretê de jî qenciyê bidê me û tu me ji ezabê gir muhafeze bikê. Amîn welhemdulîllahî rabbîl alemîn.